Navê min Emîn e, ez ji Mêrdînê me. Nêzî heft sal ez karê pirtûkfiroşiyê dikim. Berê li Qoserê cê me hebûn. Lê van em bêjin ev 4 sal, 2 sal û nîv em hatine Mêrdîn. Çima pirtûkfiroşiyê hezkirinek ji zarotiya min de bi mir hebû û salên lîseyê bêtir ew hezkirin zêde bû wek xeyalekê bû. Piştî min zanîngeh qedand êdî bêjin ji hêla dewletên bêkarman û çî bû min jî dest vî kara kir û hezkirin vî kara dikim. Li Mêrdînê gelemperî tê guhertin yani demnajiyên dinerin ciwanên lîseyê bêtir alaqa wan ser ev pirtûkên popüler kültür wane bêtir ege zêde reklama wan tê kirin demnajê jî mamoste tên xwendekarê zanîngehê henin yani çavêjim ew kitleyekî bêjin vê kitleya ya xwendinê tune tê guhertin her tim tê guhertin em nikarin pênaseyeke wê kitleyê bikin. Navenda dan û sendinê yani vekirina me vê dirê ji hebekî yani tiştekî kêm li vê dirê tu dinere bazara her tiştê heye em bêjin bajarekî sûkeke biçûk e lê gi pirtûkfiroşek li vir kêm be kêmasiyeke mezin e. Ji ber wê em mexwez em hebekî temam bikin û ji xwe dema tu dikevî vê avemê tu çawa ji merdivana derkeve cihê me derkevî pêşê gelek kêfa yani yek alaqa wan bi pirtûk hebe bi kêfa wan tê û tên ji mer dibêjin jî. Rewşa pirtûkê Kurdî li Mêrdînê em bêjin yani di asleke bilind e pir xweş e. Ew jî dîsê dem najê yani ro najê ez xwe yani bêjim wek zend kitapê wî ro najê tenêz Kurdî difiroşim. Ro najê jî tev li hev e lê her timî ew bazareke Kurdî heye yani bazarek geşê jî êdî dema xwînertên ew sohbeta wan mere zanik ew qaliteyek xwendinê ya wan heye bêtir jî yek Kurdî. Serpêhatî pirin lê yek li ser ziman jî ez karim bêjim demekê yani sal û nîvek berê bû xanimeke hat xanimek wa hebek ji hêla tîpolojî vê modern bû em axivîn ser edebiyata Kurdî romanê Kurdî yani gelek romanê Kurdî xwendibûn û ser ziman jî gelek tişt gotanî em karin bêjin wek gotarekê got lê piştî çend deqe zarokekî piçûk hat bi pirtûkê zarok alîs wan tê fevdû kir hinek danîn erdê çî kir xanim zêvirî ji lawir got baran oğlum kitapları karıştırmam. Ew qas ser ziman axivî û ser Kurdî axivî dur dema goya got edî min nexwaz ez pêr sohbet bikim û min nekir jî ji xwe. Bazara pirtûka Mêrdînê yani wek ew daneyên geher sal tên belav kirin Mêrdîn ji hêla xwendinê hebekî kêm di rêzên dawî denin lê ji min bipirsin ne wisa yani belki em pirtûkfiroşekek ne zêde mezin bin jî tenê ew kitleyek heye tên ceme lê li Mêrdînê ew asteke xwendenê heye hem yê Kurdî hem yê Tirkî demekê pirtûkê erebî û farsî jî min danî baş e asteke xweş e lê ev piştî pandemiyê em bêjin temamî kêm bû yani bêjin sedî heftê heştê ket yani ew ji dêvlagê milê di malê di rûnê pirtûka bixwîne naxwînin êdî ya ji xwe yek tên sûreta dikişînin ji yek tên dikirin zêdetir in yani tên destê xwe dive dikin pirtûkê wa ji vir dibikişîn ji wir dibikişîn ew êdî li her derê wê neketî pêşê xwendina pirtûkê. Bir wek bazareke piçûk e yani wek sûkeke piçûk e em wek bajarekî bifikin vê dirê sûkeke piçûk e dema gi pirtûkfiroşek lê tune bi kêmasiyeke me jî me xwast yani vekirina me vê dirê me xwest ew kêmasiyê em bigirin û li ber çav me ciyê vekir ne dikan lê me standek vekir ji ber ku însanek dema gi dikan be yek pêdiyoyê kitaba hebe ya jî bixwaze bistîne serê wî di pirtûkek hebe derwêdirê lê dema gi stand be rojekê pirtûkek dîtî ya ji hevalê wî behsa yekê kiriye dema çavê dikev bêtir dixwaze bê lê biner û distîne li ber çavayî bêtir. Ciyê me li seriya Diyarbekirê li muqabilê TEDAŞê ew parka TEDAŞê û emirgan ave me ji xwe yek riyan Mêrdîn ketib ya ji yê li Mêrdînê hemîn nazikin li qatê yekê dema tu ji merdivana derdikeve
المقابل تيه زند كتاب هوي كان جريا وبمردين كتون كاربين شاي كما بخون حوجنا لكم برتقال بستينن ورن صحبتك سر ادبيات وسر كردي بكارن هفر بكن